دم باش گهدار و تماشوانین هیجا د باسی روژایی رو دل گلومه. لدیاربکر کنفرانسا کریزا روجلاتا ناوین و چارەسەریya نتویا دموکراتیک بریو دچه. دی کنفرانسی ده هفسروکا پارتیا دموکراسیا گلان هدف پروین بولدان جارک دین بانگا دسپیکرنا پیواژویا چارەسەریه کرد. دوان روژین داویده بانگوازین بریو برین هدف لسر و مجاری بگرمیتین روژوی. اف بنگاوازیشی دی دمک ده تین کو هف بیمانیا پارتیا دسلاتاک پارتی و پارتیا نجات پرست MHP بر بخرابون و بداویبون ایودیچه. روشا ترکیه یا ایروین کنجکتورا هیی در فتا دسپیکرنا پیواژویا چارەسەری درد خپیش. هر وها مجار اتفاقی جبو هلبجارتنین هرمی دناو بین پارتیون کردستانی و HDP ده در روژوی ده. وان مجارین گرم این روژوا ترکیه و باکوری کردستانی ام دیل گل میوانی ایروی باسی روش پارلمنتری HDP رهای عمر اوجلان جه ستودیوی دیاربکر بگرن دست و بنرخینن. سلاف کک عمر هفسروکین HDP سزایی تملی و پروین بولدان جی لی هر وها بره و برین پارتیا و مجارا دسپیکرنا پیواژویا چارەسەریەتی زمان. الگورا باوریا و اف بانگوازا و دی برسوک رینی جالی دسلاتا ترکیه و بگره. سلاو جوا حمارا براستی ایرو کنفرانسک پر تایبت لپایتختا کردستان باکور چیده بلا آمده. هر دم ام بانگوازیا حکومتا کمارا ترکیه جدیکن هزین نتویج و هزین دموکراسی ام دبیجن او شرعی هانه لباکوری کردستان و 40 سالن بردوام دکه لازم ev perskirike Kurd bir şekilde demokratik ve müzakere kirin ve çareser kirin. Rastı İro hevseroke me gişti Pervin Buldanji bangvazi kir got formatek nuda Ali devleta Türkiye ve Ali rekstina da lazım ve çareser kirin. Lazım em lehevrunun dışına nikaş bikin. Ev şerri hani 40 salın berdevam kiri بالصدام به هزاران انسان جیانا خش دستانه به میلیون انسان کوچبر بونه به هزاران گنهاتن والا کرن و پیواژو داوی داج 2015 16 را به دهان باجارین کرده هاتن خراب کرن ev şerre ki be mعنایی çava be mعنایی hergi direj bibe peştir her ev şerre ez zarara bide Gelle Kurd و zarara mezin şeye bir de Ali Türkiye ev şikenandın nakaba gelle Türk ve gelle Kurd çebebe ev şikenandın mezine peşeroje ev çareser kirina mesela Kurd dibi ki pir grantır bir çareser ne be em hertim bangvaziya xad dubare dikin lazım deri siyasete demokratik ve be unji dibinin gelle Kurji dibini Ali Kurdada Brez Öcalan muhattabeki makulu muhattabeki pirmezinli vedere devlet ejidi 2013 nakaba 2013 pazdara be Brez Öcalan'la hevditin çebu jibo çareserkirina pirskirike Kurd li İmralı heyet hata afrandın li Dolmabahçe mutabakat hata afrandın vatışna pirdem serra derbas ne buyi 2013 çarda pazda arame katı Kurdistan'a bakur. Divi alidaji ev bangvazi ama em dubara dikin. Mekhaben em dibinin ali komara Türkiye anju hükümet reji nezikatiyek pir aşkeyi nağazı çareseriyek demokratik peşkevin. Kek Ömer, nuha gavagu hun dibijin Brez Öcalan aliyeki ve diyalogiye. Geluhun veyeki veki merceki dibijin yani hükümeta Türkiye jiboku dest be pevajoye ke çareseriye biki mecbure ango peviste ango veki merceki hun dideynin ku be Abdullah Öcalan ra dest be diyaloge biki be İmralıra be Kandiliyere dest be diyaloge biki yani hun veki hun ve dest bekirna ve proseyi hun çavat dibinin çavatin nazma. Muhataba heri mezin beyni kaş beşiro ve Brez Öcalan'ı. Her ali lazım bir şekli bir şekli kabul bıkı. Tişte em bikin jehiyi. Tişte ve partiya gelan
eme derê siyaset demokratîk vekin, eme ji bo ev aşîtî û demokrasî vere ve axe bixebitin. Ev şerrê çel salin bi HDP re nahetê kirin. Ev şerra ana jî PKK re dibe bi hero bi dehan insan jiyana xwe ji dest didin. Ev şerra jî berdewam dike. Di vî şerî de alîk PKK'yê, alîk jî komara Türkiye'yê, PKK jî hêza xwe ji gelê Kurdistanê, ev jî tabana HDP û PKK noxtekê re digê hev, em ve rastî lazim e bibînin. Ana ê darin tevlî refên PKK dibin ma ne ciwanê Kurdan in. Di vî alî ev tabana jî, tabana me yî, tabana HDP û PKK yek di ve nokterê jî em dibêjin muhataba herî maqûl ev çel salin ev vî şer destpêkirin dayê di vî alî de aliyê herî mezin Birêz Öcalan'a lazim e muhatabên rast, muhatabên maqûl bihevrerin. Ana devlet carna behs dike dibêje li Kurdistanê em ê hinek qenaat öndere, hinek cerdevan, hinek ê bi devletê re dimeşin dixebitin, em ê bi vana tekîlekê dînin. Ev tişta jî ne rastin nagê armanca xwe muhatap li ve dere zelal e. Birêz Öcalan dema rol û misyona xwe bilîze 2013 jî 15 jî ne pir dûr e ber çawayê aramî hate ve axir lazim e Kurd ji mafê Kurda ê hatine gasp kirin, bi sed salan mafê Kurda hatine gasp kirin. Em dibêjin aşîtiyek û azadiyek birûmet wilo lehev rûnin, lehev bikin tu destkeftê Kurda tu nebêje ev jî alî gelê Kurda nayê qebûl kirin. Di vî alî de jî lazim e her du hêz alî rexistina Kurda da muhatabê Kurda Bakurê Kurdistanê de Birêz Öcalan e alî de ji komara Türkiye lazim e bi şeklekî formata ve nû dest bi diyalogê bikin. Heye ev diyaloga çe nebe çelişkiya neqeba Kurda û Tirka de ya ji devleta Türkiye û Kurda da ev dijminatî e girantir bibe, e xerabtir bibe, hergî insanê me, mirovê me jiyana xwe ji dest didin, lê hemberî komara Türkiye dijminatî bêtir dibe. Her askerek dema li Kurdistanê jiyana xwe ji dest dide, malbatê wî askerî jî lê hemberî Kurda dijminatê Baş kek Ömer. Kek Ömer nuha te diyar kir, de axafna xwe de te diyar kir got de aliyê vî şerî hene aliyek jê Türkiye, rejima Türkiye, destilata Türkiye aliyê dijî PKK. Niha hûn bangewaza pêvajoya demokrasiyê, pêvajoyekî çareseriyê ji hikûmetê dikin, hûn daxwaza danîna çek ji PKK jî dikin wekî hedef. Di ve nokteda lazim e bangwazî bike komara Türkiye be. Komara Türkiye ana li ve dere êrişek mezin dimeşîne. Kek Cemal yani onu dibinin herro bi dahan uçak ra dibin coğrafya bombabaran dike. Lazım e komara Türkiye bêjî êdî bi çeka ev mesela kur çareser nabe PKK an ji muhatabê ve rêberê ve Birêz Öcalan bira vere em ji bo ev pirsgirêkê Kurd were çareserkirin em li hev rûnin. Lazım e komara Türkiye ev nêzîkatiyek pir cemî pir germ pêşxî û bangwaziya PKK bike. Ana PKK ji li ve dere mego yani ji Kurda pekte. Dibêjî ji bo Kurda tekoşîneke dimeşîne wa 4 salin ji ev tekoşîna berdewam dike. Bi bangwaziya me û ya jî bi bangwaziyê alê demokrat siyasetmedar zêde mana ve jî tuneyê. Lazım e komara Türkiye bêjî lazım e ev şerra were sekinandin, pêwîstî heye ev şerra were rawestandin. Ama mixabin komara Türkiye ji hûn dibînin rejima AKP û MHP dibêje ev pirsgirêka komara Türkiye'yê dibikî pêşeroja Türkiye bibe di parça, Kurdistan ava bibe ji bo ve vek xwe dibe hebûn û tunebûn, şerrê hebûn û tunebûnê dibînin. Em li ve dere bangwazî dikin, li ve dere ji bo komara Türkiye tu tehlike tune Kurd mafê xwe hatê gaspkirin dixwaze, mafê xwe ziman dixwaze, mafê xwe
reverberiya heremî dixwaze, mafê xwe li ve dere jiyanek aborî dixwaze. Di vî alî de jî komara Tirkiye dibe heyana me bi şeklekî şiddete Kurd tasfiye kiriye, ana şina ji ez ê tasfiye bikim. Mixabin ev şerekî bê manayî, ev şerra dijminatî girantir bike, ne komara Tirkiye ez serkeve, ne jî PKK ez serkeve, ev şerra 40 salin berdewam kiriye, bi vî şeklî nêzîkatiyek, bi vî şeklî nîşan bidin, ev şerra ev bi vî şeklî jî berdewam bike. Ji bo ve em naxwazin xûn bêtir birije. Birêz Öcalan, niha bangewaza ve bangewaza ve divê konferansê de jî her wiha di va rojê dawî de jî ku ji aliyê birêvebirên Partiya Demokrasiya Gelan HDP ve ji bo destpêkirina pêvajoyeke çareseriyê demokrasiyê tê kirin di demekê de ye ku hevpeymaniya di nav beyna Partiya Desthilat AK Parti û Partiya Nijadperest MHP de derriziye berbitêk çûnê ve diçe. Hatta îro serokê MHP Devlet Bahçeli dest nîşan kir ku çendîn civînên ku ji aliyê ku serokkomar wê beşdarî bike û ji aliyê beşdariya AK Partî jî wê hebe dê beşdariyê neke. Yani diyar e di navbeyna wa de krîzekî ku rû daye. Bangewaza we di demekî wisa de gelo hûn çawa dibînin ji aliyê AK Parti ve dikare zêdetir pozitif bêgirtina destan nirxandina we çi ye? Kek Cemal ev li hevnekirina MHP û AKP em kur nabînin vegavê. Helbijartinek herêmî li pêşiyameyî dibe ki ev gavê wan vûlo ji bo stratejiya wan helbijartin hebe. Ama em zanin ana Erdoğan ji noxtekê de ne bi serê xwayî. Ev jî lazim e zelal were fehmkirin. Heya demeke bi cemaatê re dimeşiyan, dema cemaatê re û rejima AKP dimeşiya Ergenekon û Avrasya cî anîn noxtekê tasfiye kirin. Ana jî bi Ergenekonê re wek MHP re bi sazê din re îttifaqek dimeşîne ittifaqa xwe xurtir dike, cemaatê tasfiye dike, heman deman jî dema ittifaqa wan bi cemaata Fethullah re jî hebû, ana jî bi Ergenekon û MHP re her tim hedefa wan de Kurd hebû yani. Bi rastî ana jî em ê pêşeroj bişopînin. Dibe ki neqeba wan û MHP re ev xerabkirina pergala wan hîn kurtir be. Ana vega ve tiştê em dibînin neqeba MHP û AKP da şikênandinek biçûk heye ka ev kurbûna heya kî derê lazim em bişopînin. Em zanin çend roj berî ve li parlamentoya Tirkiye ji bo hinek tişt hatibûn pêşiya me ewlî MHP alê muhalefetê çiye xwe girt her çar partiyê muhalefetê em ji tê dan noxtekê de em bûn yek hinek tişt erê kirin 2 saet derbas bû Devlet Bahçeli li serokê xwe grûpe geriya ev îrada xwe şinda vekişandin ba AKP cihê girt. Ana AKP û MHP mesajê didin hev. Hevdê hişyar dikin. Noxtekê re şikênandina key ama ev şikênandina kîjan astê de em nizanin. Lazim e aliyê Kurda re zelal bûnek hebe. Aliyê Kurda da AKP û MHP fikrandina wan yek e. Lazim e em bi vî şeklê kek Ömer ji aliyê desthilatê ve gava ku rewşa HDP tê nirxandin, ji aliyê birêvebirên AK Partiyê ve ji aliyê parlamenterên AK Partiyê ve ku di bernameya me basî roj duhî de jî beşdarî kirin, tê dest nîşan kirin ku bandora qendîlê li ser HDP heye û yani kesim fonksyoner di nav HDP de ji aliyê qendîlê ve têne dest nîşan kirin. Heta dibêjin ku di hilbijartinên heremî de ger destê qendîlê di destnîşankirina berbijêrên şarederiyan hebin, ew ê dîsa qeyyûman deynin vê tawana ku li hemberê we tê kirin hûn çawa dinirxînin bersiva we çi ye? Kek Cemal em ê vekîr û zelal bêjin. Bandora
ya jî diyarkirina namzetên hevserokên me şaredarê an jî parlamentara ne bandora Qandîlê heye ne jî bandora PKK'yê. Acizbûna komara Tirkiye ji vera bêjim. Ev 100 salin Kurdên Bakurê Kurdistanê bindest bûn. İrada wan hatibû gaspkirin. Ana ve 2015 heya ana ji helbijartina heftê hezîranê mijdarê 24 hezîranê Kurd baraja ji bo hemberî Kurda hatibû avakirin xerab kir. Êdî Kurd li ve derê bûn îrade Kurdên Bakurê Kurdistanê li partiya xwe xwedî derketin. Ji bo ve AKP dibêje namzetên HDP Kandîl diyar dikin, PKK diyar dikin. Dema wî tiştî bêjî lazim li xwe vegere. Dema namzetên me Kandîl PKK diyar dike demek ki ev gelê hanê ji sedî doz de pişkirî dide Kandîlê, pişkirî dide PKK. Yani lazım bir şekilde vere fehm kir. Ev mana jê derdikeve. Kandîl û PKK jî li Bakurê Kurdistanê komara Türkiye rêxistinek partiyak illegal e. Dema PKK û Kandîl li Bakurê Kurdistanê an jî komara Türkiye bibe partiyak legal o peşinayê girtin. Lazım vî alî da jî em binerin. Ev tişna alî devlete de rejima Türkiye'de spekülasyonun. Belê kek Ömer Niha Kurd li irada xwe xwedî derdikeve ji bo ve duxazê spekülasyona çeke. Ey HDP bin bandora PKK de ye, HDP bin bandora Kandilê de ev tişna tiştê valan siyasete de ciddiyet lazım. Nezikatiye karzan li hemberî Kurda lazım ev nekin. Belê. Kurd êdî xwedî Kek Ömer destnîşan kir niha yek ji pirsên giringê rojevê li Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê jî hilbijartinên heremînê ku yani gelek dem jî ji hilbijartên heremî neman. Pirsa tifaqê ji bo hilbijartinên heremî pirsekî germiya rojevê ye. HDP li pirsa tifaqê çawa temaşe dike bi taybetî jî nêzîkahiya li gel Partiyên Kurdistanî gelo hûn gihiştine çi radê? Kek Cemal helbijartin ji bo HDP ne her tiştî ama gelek tiştî ifade dike. Ne her tiştî. Doza me helbijartin encamê ve çi be berdevam bike. Kurd 100 sala 21 de bê sutat jiyan nakin. Ev ji holê rabûyê. Ji bo helbijartinê jî hûn zanin derdora sed şaredarî alê Kurdistanê şaredarî HDP hatine gaspkirin, hatine talankirin. Erdoğan dema dipeyî ve AKP dema dipeyî ve dibêje bi gel hatî lazim bi gel here. Be helbijartinê hatî lazim be helbijartinê here. Ev peyvû pratika wan lo holeyê dibe be helbijartinê hatî lazim be helbijartinê here. Be HDP ra hatiyê, be gelê Kurd hatiyê ez müdahale bikim, ez irada wan gasp bikim, talan bikim. Ev tişta te fehm kirin. Rast Sûyekê adarê 2019 da helbijartina kritik li pêşiya me heye. Em ê li Kurdistanê ev şaradarên alê devletê de, alê qayyum de hatin gasp kirin, em ê sedî nodî em ê bigirin destxa. Alê Tirkiyeyê jî mixabin CHP partiyek pir qelse. Ne muhalefete. Dema muhalefet be hebikî cesaret baveriye heba. CHP ji xwe dibe ez çepê Tirka me ez demokratên sosyalim lazim e vere bi şeklekî vekirî ji Kurda tiştna talep bike. İttifaqek aşkere çêbibe. Ama vegave alê CHP da jî serokê ve de jî nezîkatiyek pir cemîdî heye yani dibe naqaba me zede ne evî yani ne nezî hevin ama li herêma li hine kerema ihtimal heye em ittifaq nabikin. Belê li Bakurê Kurdistanê keke Ömer li Bakurê Kurdistanê gelo hûn li daxwaza tifaqekê li gel Partiyên Kurdistanî dikin hewlên wê ittifaqê li ser asta Bakurê Kurdistanê bi Partiyên Kurdistanî re dê pêk were wê babetê de gere zagahdariyan werbikir.
Gek Cemal ji bo helbijartinê ez zêde ser yekîtiya û yekbûna Kurda an ji îtifaqên Partiyan Kurdistanê zêde tişkî em bêjin mena ve tune. Rastî çi rastî lazim e Kurdên Bakurê Kurdistanê ji ê başûr jî Rojava jî Rojala jî îtifaqa xwe çeke, yekbûna xwe çeke. Belke an em bi peyva dibêjin, em li ve de dipeyivin, diştexilin. Zêde mena ve nameye. Herkes aliyê xwe de fedakarîkî bike. Lazim e ji bo menfaata wî gelî, berjevendiya wî gelî em noxteke de hevdî bibînin. Rast li Bakurê Kurdistanê jî 21 Adarê helbijartinek heye. Ev helbijartina bira bibe vesîleya îtifaqa Kurdên Bakurê, Kurdên Bakur. Di ve noxta de em ji bo ev îtifaqa çê bibe em ê fedakarî bikin, em ê bigên wan. Ama ev tişna bi peyvên girover jî çê nabe, bi iştexelê çê nabe. Lazim em le hemberî hev samîmî bin. Em bi dil îtifaqek bi dil û îtifaqek dîrokî çekin. Ne ji bo ev helbijartina belkî ji bo Bakurê Kurdistanê Partiyên Kurdistanê bigên hev ji bo ve em ê bixebitin. Bi tevayî jî ji bo hemû Kurda îtifaqek lazim e, kongrek lazim e. Yani ji bo Kurd li asta herî jor biryar nabigirin. Biryar ji bo her çar parçeyê Kurdistanê. Ji bo hemû Kurda lazim e KDP û YNK Goran, Komala İslam û li Rojava, Rojhilat Kurdistana Bakur, HDP, DBP partiyên din ê Kurdistanê bigên hev. Samimiyet lazım e. Ji bo ku bigihine hev û du kek Ömer. Partiyên Kurdistanê ji bo ku bigihine hev û du. Bi nemayên xwedî derketina nirxên Kurdistanî, xwedî derketina statûya Kurdistanî, yanî ku mirov Kurdistanî be, mirov xwedî li sembolên Kurdistanî derkeve. Yani divê babetê de nêzîkahiya we çi ye? Yani ger gava ku xwepêşandanên ji bo Newrozê li Diyarbekirê dibin, HDP rê nadê alên Kurdistanê li wê dirê derkevin. Yani gava nêzîkahiyên wisa hebe û ala Kurdistanê got sembolekî herî mezin ya gelê Kurdistanê ye. Yani vê pîvana samîmiyetê çi bê li gora baweriyat? Gek Cemal aliyê me de di mijar hene. Lazim ev di mijarna aliyê me de zelal be. Rast ji bo îtifaqa gelê Kurd an jî Bakurê Kurdistanê îtifaqa Partiyên Kurdistanê çê bibe. Alê dî ji îtifaqa gelan jî çê bibe. Dibikî Çepê Tirk, Hêzên Demokrat, Rewşenbîr, akademisyen, netewê de bi me re bi. Lazim ev jî qebûl bibe. Alê dî jî ji bo ruhê Kurdistanî derke pêş ev Newrozê de Newroza Kurda hemyayê. Lazim e em hîn bêtir bigên hev ev pîvana çi be, ev pîvana lazim em hîs bikin. Alê hestiyarî de em bigên hev, em bi hesab nêzîkê hev nebin. Tiştê ana em dibînin, em bi hesab nêzîkê hev dibin. Em bi dil nêzîkê hev nabin. Em dibêjin ka em e çawa li hemberî ev tiş nabikin. Em e çawa hevdî noxtekê de bişemîtin. Ev nêzîkatiyê hebe, yekîtiya Kurda çê nabe. Ana bi me yekîtî lazim. Rast e 21 Adarê Newroza Amede herkes dibînê temaşe jî dike, li çapemenê jî xuya dibe. Lazim e Newroza Amede de 21 Adarê de hêzên hemû Kurda, partiyên hemû Kurda bi ve qade nav pêşiya gelê Amede re destê xwe rake bêje em bihevran e. Ji bo vî zimanê, ji bo zimanê Kurdî, ji bo çanda Kurdî, ji bo axa Kurdistanê, ji bo şerefa Kurdistanê em bihevran, em ê bihevre tekoşîna xwe pêş. Gelekî spas Birêz Ömer Öcalan, parlamenterê HDP'yê Rehayê ku ji stûdyomê Diyarbekirê tûlgel me. Ez spasiya xwe dikim serkeftin ji we re. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îroya Basîroj heta bernameyek din a Basîroj her şa.